Ji bo ku em van zan ji bo ku em van zanyariyan nas bikin em ê hema bi awayekî rasterast berê xwe bidin cihê festîvalê. Li wê derê wê hevkara me Bîrvan Qasim li gel me be. Bîrvan tu gelek bi xêr hatî. Îro roja dawiyê ya festîvalê ye. Ev serê sê rojan e festîval berdewam dike. Di roja dawiyê de wate îro wê çend kom derkevin ser dikeyê, wê govendên xwe yên gelêrî pêşkêş bikin û û di dawiya festîvalê de wê çi çalakî werin kirin? Yanî wê bi serencameke çawa bi dawî be? Bi giştî tu yê ji me re çi bibêjî? Em li gel te ne Bîrvan. Belê serkeft silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan ji xwe îro ji festîvala Şehîd Ronahî Bawer di roja xwe ya sisiyan de dewam dike. Piştî pêşkêşkirina gelek govendên cûr bi cûr em bibêjin îsal tevahî pêkhate bi tevahî cil û bergê xwe beşdarî nava festîvalê bûn. Rastî jî îsal guhertinek pir di nava festîvalê de hebû ew jî ku kesên ji Başûr jî beşdarî nava festîvalê bûn ew jî koma Dihokê bû. Ku îsal beşdarî nava Festîvala Şehîd Ronahî Bawer bû. Rastî jî serkeft tevahî pêkhate Ermenî, Aşûrî, em bêjin Siryanî, Kurd, Ereb û tevahî pêkhate ji tevahî herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî weke Reqa, Tebqa, Kobanê him jî em bibêjin koçberên Efrînê jî bi komeke îsal ew jî beşdarî nava Festîvala Govendê bûn. Îro ji xwe wê bi xelatkirina tevahî koman Wê îroj festîval li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo bi dawî bibe. Anha jî yek ji endama Koma Efrîn li gel min e. Ez dixwazim di vê derê de peyama wê bigirim. Kerem bike vê derê. Em we spas dikin ser vê derfetê. Hûn jî wekî Koma Efrîn hûn beşdarî nava festîvalê bûne. Îsal we bi coş û heyecanekî çawa ev festîval pêşwazî kir û em bêjin îro roja dawiyê ye peyamên we çi ne? Destpêkê em silav û hurmet ji bajarê Qamişlo. Em jî wek endamê vegera Koma Vegera Efrînê em hîro beşdarî vê festîvalê bîne. Bi rastî jî yanî em pir kêfxweş in bi coşê we, moralê we hîro roja çarê ye. Roja çarê ye ji festîval îro di hundir bajarê Qamişlo de lê em wek bi navê Efrînê piştî sê koçber bîna me jî li hundir Tebqa em jî li wi derê kar û xebatê xwe jî dikin me koma xwe jî koma me bî teqrîben du mehene me ava kiriye. Vê koma me ava kir bi navê Vegera Efrînê. Ji ber vê em jî niha beşdarî vê festîvalê bîne û em jî pir kêfxweş in. Ji xwe îro roja sisiyan e ji festîvalê. Çima bi taybet we xwest hûn navê Koma Vegera Efrîn li koma xwe bikin? Li eno me jî xwest eno em jî di vê festîvalê de hazir bin. Bî me eno Efrîn. Kela berxwedaniyê kela şehîda ye û yanî piştî berxwedaniyê 58 ro me xwest em hîro xwe di vê derê de îspat bikin. Gelek spas bo te û vê derfetê. Sax be. Belê serkeft ana jî li gel min hevserokê tev çand Xelîl Tehlo him jî jê endamê komîteya amadekar e. Kerem bike vê derê mamoste. Em we spas dikin ser vê derfetê. Em bêjin îro ji roja dawiyê de ye Festîvala Şehîd Ronahî Bawer. Atmosferekî çawa bû? Em bêjin di nava va sê roja de govendên bi çi awayî hatin pêşkêşkirin? Ser çava ser serê me hatin. Ji xwe destpêkê em vê festîvala ha li keda televîzyona Roj TV ji Rojava em pîroz dikin. Ji xwe te îro roja sê ye berdewam dike wê bi dawî jî bibe. Ev sê roja sê rojên herî xweş, herî geş, Bi tevlîbûna hemû komên me yên çandê yê li Bakur Rojhilatê Sûrî û ji dervî Bakur Rojhilatê Sûrî li ji Başûrê Kurdistanê ji Dihoka Rengîn komekî rengîn, komekî xweş tevlî vê mehrecanê bû. Mehrecana me bi vî rengî berdewam dike bi geşbûneke herî xurt, bi tevlîbûna cemawerekî herî baş. Ji biçûk heta mezina ji sazî û dezgehê me bi giştî tevlî vê mehreca bin. Ev cara yekemîn e ku mehrecan ji dervey salona tê pêşkêşkirin. Hêviya me ew bû ku em karibin mehrecanê xwe ji dervey salona çêbikin û îsal jî ew pêşniyara me weke dibêje xwestekê me yê ku me dixwest me pêk anî bi tevlîbûna 25 komên herî bedew yê ku herî bi coşekî resenî ku herekê temsîla çand û wêja û hunera xwe ya resen dike. Îro festîvala me bi wê kêfxweşiyê niha berdewam dike. Ji xwe îro roja dawî ya. Ji hemû beşên hey tevlî vê mehrecanê dibûn. Îro jî ji xwe heft komê me ne tevlî dibin. Ji hemû mukewinatê, ji mukewinat û ji dervî mukewinata jî tevlî vê mehrecanê dibin. Ji xwe niha îro roja dawiya bi heft komê dawî jî wê bin. Piştî dawîbûna heft koma wê xelatên spasiyê ji bo hemû koma wê hebe. Ji ber îsal me nexwest yek û dudo û sisê çêbe. Ji ber armancê me ne yek û dudo û sê ye, armancê me her kes bi resentiya xwe bi çîrokên xweş ji ber çîroka me dîrokê me ne. Ji ber di wê çîrokê de dîroka me jî tê xuyakirin li ser axa Mezopotamya bi rengekî xweş li ser vê digehê tê pêşkêşkirin. Ji ber wê jî me nexwest xelat bin. Xelata herî mezin derketina wa li ser dikê û resintiya hunera xwe bidine xuyakirin. Wê bi dawî dîsa koma me ya Dihokê wê bi dawî bike wek festîval û piştî wê nakê govendekî geş ji milet re ê bide. Gelek spas bo te û vê derfetê. Gelek spas. Belê serkeft xwe bi vî awayî bû. Rastî jî îro ji careke din heft kom wê li vê derê govendê xwe him bêjin govendên cûr bi cûr bi cil û bergê xwe her netewek em bêjin li vê derê bi cil û bergê xwe govendên xwe pêşkêş bike. Êdî li vê derê di dawiyê de jî 25 komê ku beşdarî nava Festîvala Şehîd Ronahî Bawer bibûn wê bi xelatkirina spasnameyan li vê derê îroj Heftemîn Festîvala Şehîd Ronahî Bawer li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo bi dawî bibe. Baş e gelek spas bo hevkara me Bîrvan Qasim, spas bo te û bo mêvanên ku li gel te amade û ji Qamişloyê li gel me bûn her bijîn.